Roniya çavên nebîna, murşidê meczûb û dînan, Daruwê derd û birînan, min teleb dîna te ye. Bîne pê nazik mubarek, dîne ser çavên mebarek, Min ci ruh xweş bin bi carek, ruh bibin pê dîde ye. Bîn kefa nazik ji nûrê, tilliyên cama tuhûrî, Bihn ji ma werdû bi xûrî min ziyaret tewqe ye. Da li ser çavan bimalim, bulbulê werdîn bixalim, Carekê rehmekê zalim şefqe xoy heqê we ye. Ernekî rehmê tu mîro, dê çi bit halê me îro, Qet nebê carek esîro girtiyê 30 sale ye. Şûn cihê pêkan û neslê, ji tilliyên yaqût û feslê, Ernekî derman bi weslê, ji derb û tîr û gezme ye. Gezmeyên yarê gobavê, ne ji mey û qend û gulavê, Pêt dewa kit wan digavê, ma heyatek lê heye. Ne tenê qend û nebatî, mezherê ruh û heyatî, Hem pût û izze û latî, lew me dil pûtxane ye. Xundîlatî azerî tu, bê çi şêrîn dilberî tu, Her cihê lê bibûrî tu bê xîlaf ew Ke'be ye. Ma dibit pêxîn xîlafê, ser didit bavê nîsafê, Er bikî bê me tewafê, min bi eswed sucde ye. Da ziyaret kim nîşanî, ber zuhel bêtim qîranî, Toleyim ser asîtanî, çavî nêrî moçe ye. Dem baş bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cezîrî ya pirtûka El-Eqd El-Cewherî ya Mela Ehmed Zefnekî Miftiyê Qamişlo dilovaniya Xwedê li her dua be. Bi xwe ev xelek ji xwe me berê jî got helbest gelekî dirêj bû. Me kir A, B, C, îro A, D yê. Yani A çarayî. Ez ê her çend malka bixwînim û şîrove bikim, bi hêvî min ku bi dilê we be. Di her duyên pêşî dibê çi? Roniya çavên nebînan, murşidê meczûb û dînan, daruwê derd û birînan min teleb dîna te ye. Bîne pê nazik mubarek, dîne ser çavên mebarek, min curuh xweş bin bi carek, rohn bibin pê dîde ye. Şîrovekirina gotina nebînan ê kor in. Meczûb ew jî bi xwe dîn e, yanî cezbê dikeve. Daruwê dermanê bi zimanê farisî. Pê nig e, rohn ronî ye, dîde nerîn û dîtin e. Wateya van her du malka dibe çi? Tu roniya çavên kora ye û rêberê kesên dîn e û ew evîndar in. Tu dermanê êş û derd û birînan e û hemû daxwazên min dîtina te ye. Erê, dîlber, kanî nigê xwe pê, me got pê, nigê xwe, keva dibê pê na, pê ya nazik, nigê xwe deyne ser çavê min, wê birînên min pê baş bibin, ji ber ku nigê te pîroz e û bi wan çavê min yê ji bo te kor bûne, wê ronî li wan vegerin. Gava dibê bîne pê nazik mubarek vî hawî. Ya siya û çara bîn kefa nazik ji nûrî, tilliyên cama tuhûrî, bihin ji ma werdû bixûrî min ziyaret tewqe ye. Da li ser çavan bi malim, bulbulê werdîn bi xalim, carekê rehmê ke zalim, şefqe xoy heqê we ye. Şîrovekirina wê a van her du malka, Dilber ka destên te yî nazik ji roniyê û tiliyên te yî, mîna cama zelal û bi bihna gul û bi xûrê re ez ê wan serdan bikim û maç bikim, ji ber ku min bêriya wan kiriye û ez ê dest û tiliyên te di ser çavên xwe bidim bo ronî li çavan vegere. Û mîna bilbilan li ser sêvên rûyê te bistirêm, êdî bila gunhê te bi min bê, sitemkarê, û ev guneh hatin, guneh hatin ji mafê te ye. Yanî tu karê gunhê xwe bi me bîne. Ya pênca ya ra hefta. Ernekî rehmê tu mîro, dê çi bi, dê çi bit halê me îro. Qet nebê carek esîro girtiyê sîh sale ye. Şûncihê pêkan û neslê, Ji tiliyên yaqût û feslê, Ernekî derman bi weslê, Ji derb û tîr û gezme ye. Gezmeyên yarê ku bavê, Ne ji mey û qend û gulavê, Pê dewakit wan di gavê, Ma heyatek lê heye. Şîrovekirina gotina, Er, heger, şûn, şûn e, cih, cî. Pêkan, ser tîran dibêje, feslê, gotina feslê perçên yaqûtê ye. Gezme bi xwe li ser kalanê şûr dibêje. Yan tîr. Mey, hûn zanin li ser meyê dibêjin, weke li ser araqê. Qend, şekir e. Dewa kit, derman kir. Di gavê, di cî dî ya di wê kêlîkê de. Wateya van her sê malka dibêje heger tu dilovaniyê li me neke, Mîrê me, wê çi rewşa me be? Ma tu ti carî tu napirsi li dîl û esîrê xwe ez ji sîh salî girêdayî me yan girêdayê te me. Heger tu şûna derbê tîrên çav û birhên xwe derman neke, ji wan derbê tîrên çav û birhên xwe ji xwe tu derman neke, Ji wan tiliyê xwe dibê bi çi? Bi wan tiliyên xwe yê yaqûtî ma wê çi rewşa me be? Heger tu zû neyê û birînê me derman neke, bi dev û lêvên xwe yî şekirî û tu me maç neke û bihna gulan bi ser me de neyê ji porê te ma wê çi rewşa me be? Ya heşt û niha. Ne tenê qend û nebatî mezherê rûh û heyatî. Hem pût û îzzay û latî lew me dil pût xane ye. Xwindî latî a zerî tu bê çi şêrîn dilberî tu her cihê lê biborî tu bê xîlaf ew Kabe ye. Şîrovekirina gotina pût ser senem dibêje Lat û Izza, ez gerek dibêm hûn zanibin, navên du pûtan e, ji xwe di Quranê de jî hatiye gotin, El-Lat wel-Izza. Pûtxane îja ji xwe mala pûta ye. Yan mala sanema ye. Xwindî yanî birêz, Es-Seyyid. Gava dibê xwindî latî, birêz yanî mezinê lata ye. Azer hûn navî we pê bihîstiye, apê pêxember Îbrahîm e. Wateya van her du malika dibêje, ne tenê tu wek qend û şekir e, lê tu wek pûtên Lat û Izza ye. Gava olperistan, olperistan yanî ê abid, olperestiya wan dikir yan îbadeta wan dikir û ez jî wilo li ber te me û dilê min xaniye ji her du pûtan re. Tu mezina pûtan e, mezina sanema yanî. Yên ku Azer olperestiya wan dikir, lê tu ji hemû kesan xweşiktir e û tu li ku be ew cî jî quble ye û Kabe ye. Ya 10 û 11 xwe bi dawî bû. Ma dibit pêxîn xîlafê, ser didit ba vê nîsafê. Er bikî bê me tewafê min bi eswed sucde ye. Da ziyaret kim nîşanî, ber zuhel bêtin qîranî, toleyên ser li asîtanî, çav nêrî moçe ye. Şîrovekirina gotina nîsaf, însaf bi xwe wekhevî ye, bikî erê bike. Eswed kevirê reş in ê li hecê. Bi xwe li ser çavan dibêje. Nîşanî şana reş ew jî li ser kevirê Kabê dibêje, li ser şanê jî ya dibêje. Zuhel kewkebê Zuhel e. Qîran, qîran dibêjin tê gotin. Gava Zuhel tê rastî rokê, herdu rastî hevdu dibin, ew tiştek ne baş e û ne bi xêr e. Tole bi xwe kûçik e. Yanî biçûkên kûçika ye. A sîtan pêşiya malê ye. Çavê nêrî yanî çav li rê. Moçe çi ye? Moçe. Çavê nêrî moçe ye. Moçe bi xwe wek beroşê ye yan ne beroş e. Wek erebî jî jêr dibên qes'e ew jî wek beroşekê ye. Ev ya xwarin tê di hev didan, didan belengaza, belengaz kesên feqîr. Wateya van malka dibê çi? Dibe ku newekhevî çê bibe li ser te, ji ber ku tu wek Ke'bê ye. Wê gavê dad û edalet. Ew e go tu erê bike ez bêm şana rûyê te tewaf bikim ya wek kevirê reş yê Kabê ye. Ez doza seredana wê şanê dikim. Berî demek bê xêr were û ez nikaribim Berî demek bê xêr were û ez nikaribim te bibînim. Gava Zuhel û Rok têkevin burcekê û ez ê mîna wilo dibêje dilovaniya Xwedê lê be, dibê ez ê mûna mîna tûlakî yan kûçikekî li ber deriyê te bim û stûyê xwe xwar bikim û beroşa xwe amede bikim bo tiştê ji ber te bimîne ji xwarinê tu têxe wê beroşê. Ev şîrovekirina helbestê bû. Cara dawîn ez ji wer helbestê bixwînim. Dîsa wek em timî dibêjin dilovaniya Xwedê li Melayê Cizîrî be. Roniya çavên nebînan, murşidê meczûb û dînan, dariwê derdû birînan, min teleb dîna te ye. Bîne pê nazik mubarek, dîne ser çavên me barek. Min cûrûh xweş bik, min cûrûh xweş bin bi carek, ruhn bibin pê dîde ye. Bîn kefa nazik ji nûrî, tilliyên cama tuhûrî, Bihn ji ma werdû bixûrî, min ziyaret tewqe ye. Da li ser çavan bimalim, bulbulê werdin, werdîn bixalim, Carekê rehmêke zalim, şefqe xoy heqqê we ye. Ernekî rehmê tu mîro, dê çi bit halê me îro, Qet nebê carek esîro, girtiyên sîsale ye. Şûn cihê pêkan û neslê, ji tilliyên yaqût û feslê, Ernekî derman bi weslê, ji derb û tîr û gezme ye. Gezmeyên yarê kobavê, ne ji mey û qend û gulavê, Pêt dewa kit wan digavê, ma heyatek lê heye. Ne tenê qend û nebatî, mezherê rûh û heyatî, Hem pût û izza û latî, lewme dil pûtxane ye. Xundîlatî azerî tu, bê çi şêrîn dilberî tu, her cihê lê biborî tu, bê xîlaf ew Ka'be ye. Ma dibit pêxîn xîlafê, ser didit bavê nîsafê, er bikî bê me tewafê, min bi eswed sucde ye. Da ziyaret kim nîşanî, ber zuhel bêtim qîranî, toleyim ser asîtanî, çavê nêrî moçe ye. Ev helbesta wî bû. Bi hêvî bim ku bi dilê we be ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.